Meclisa Gel û Baweriyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê piştgiriya xwe bi pêngava navnetewî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan re ragihand. Daxuyanî bi amadebûna endamên Meclisa Gel û Baweriyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, sazî û oldaran li pêşiya avahiya Netewên Yekbûyî hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku bi milyonan pêkhate û gel bi fikir û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan bawer in û ji bo xwe weke hêviyekê dibînin. Her di berdewamiya daxuyaniyê de hate gotin ku azadiya Rêber Apo ji bo peydakirina çareseriyeke aştiyane ji doza Kurd û Filistînê pêwîstiyek e. Di dawiya daxuyaniyê de bang li rêxistinên navnetewî, olî, Vatîkan, Zanîngeha El Ezher û CPT'yê hate kirin ku destwerdanê bikin û Rêber Apo serbest berdin. الذین باعوا الانفس والاوطان للغریب. Her netew, her bawerî û ol tev di bi dengekî cem Umemul Mutehîdê em sekinîne me ji wan re dibêjin em gelkî şermezar dikin girtina birêz Apo ji bergê ê ku nerînê û ramanê yê oliyê rast û ruhê ola teva û baweriya derdixe li holê ew birêz Abdullah Ocalan e û ev cerîmê gi pê radibe Ev Tirka ji lêdana îro û çaxa em sekinîne ewqasî lê dide û li alî rimêlan ana dide. Em dibêjin ev tiştekî gelkî neqencî evaya ne Xwedê qebûl dikî, ne pêxemberan tev qebûl dikin û ne kes qebûl dike. Em hatine hek Umeme Mutehîde bi ra bi însanê mezlûm re be, gerek bi miletê me re be û em bigihên mafê xwe.